Pirsame yekemîn dibêje çi? Dibêje perçeya ku jinên Kurd li ser cil û bergên xwe girê didin çi jê re tê gotin? A. Kemer, B. Şal, C. Tesmalk, D. Şohî. Başa. Tîma Şehîd Ziyad dema we dest pê kir 30 sanî were neha. 30 sanî were baş bifikirin jinên Kurd perçeya godatînin li ser cil û bergên xwe çi ji wê perçeyê tê gotin? Mamoste nadrat tu bende ve bijêr ka nemîn gava gom xud ê te vera bala te ser zingil be gotkar bi tawlê hecz bike baş e çar ve bijêr kene kemer şal tismalk yan jî şohî jinên Kurd bikartînin şohî tîma Şehîd Deniz dibêje bersiva rast şohî ye gotina dawî شوحی باشه گلو برسیوا تیما شهید زیاد راستی یا نا جبو پرسامه گود بیجی پرچایا کوژینین کرد لسر جلو برگی خوانگیری ددن چی جهرتی گودن راستی یان شاشه نهاجی می برسیوه ناس بکن او جی برسیوه که راستی راست ماموسه برسیو راستی لور شخوا کمرجی لسر جلاتی گریدان li em dibêjin bi taybet jinên Kurd. Jinên Kurd şohî بكردية وەک gevneşopiye me. Wek gevneşopiya Kurdan. Deman habz yani bi karanîna zmanî ana em dibe kemer ne Kurdî. Kemer ne Kurdiye. Nefse cilê. Ne tenê jinên Kurd jî kemerê bikartînin. Ha yani pir samet diyar bêjin. ونفس جل كردي جي كي خو كرن كمر سر چده بتير خو كرن باشه. Yani perçeya ku şohî xwe rengê wê jî rengareng bûn kesk sor zer şîn û gulîlkên wê jî hebûn tê bîrama apîrkan hebû.